Ji bernameya Şan û Zan ev dem û hemû demê we xweş bin bîrênên Rojava TV bi xelekeke nû, bi pêşbirkeke nû ji bernameyê Şan û Zan careke din em bûn mêvanên mala we. Bînerên bernameya Şan û Zan wek ku her carê bernameyê me ji xwe ji sê qonaxan dest pê dike û me jî pirsên cûr bi cûr ji we re hazir kirine da ku em bi hev re Sûdê ji van pirsa bigirin. Weke her carê jî çar pêşbaz bi me re amade ne. Gelo amadekariyên wan bi çi rengî ne? Berê ku em wan nas bikin, bînerên bernameya Şanûzan. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kompanya Arvion tê amadekirin. Navbereke biçûk û mê pêşbazên xwe bi we bidin naskirin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Carek din li wan bi xêr hatin bernameya Şanûzan bînerên Rojava TV. Ka em pêşbazên xwe nas bikin. Gelo ji kû de hatine, astên wayî zanistê bi çi rengî ne û me jî pirsên çawa ji wa re hazir kirine, gelo ji pirsê me re hazir in yan na. Em dest hazirkirina yan jî naskirina we bikin. Hûn bi xêr hatin bernameya Şan û Zan. Xêra xwe te be sax be spas. Ji xwe Ferhan Ebdulbaqî Elî me. Bajarê Qamişlo min rêveberê dibistana Ferhat Kano Hetîn im. Ji xwe em spasiya we dikin ser tevlîbûna me di bernameca bernama we de û ev yanî karek pîroz e di welatê me Rojava de Cara yekemîn e ku bernameyê jî wilo hûn diqedimînin. Baş e. Ferhan te xwe baş hazir kirî ji bo bernameyê me? Lê em baş hazir in. Te rêveberiyê dibistanekê ye. Yanî wen xwendekara êdî pêşerojê wen hazir dikin ava dikin. Rast e. Ca ka ser pirsê we dimîne. Ser pirsê me dimîne. Pirsê me gelekî xweş in. Zanistî ne, dîrokî ne, wêjeyî ne, her wekî din. Ka em ê hevalê te jî nas bikin? Ez Cûdî Botanî min ji bajarê Qamişlo. Ez rêxistinê mirovahî kar dikim. Ez gelkî kêfxweş im bi tevlîbûna min li bernamceyê we. Di xortên ciwan Ferhan û Cûdî em jî kêfxweş in ku em bi hev re pêşbaziyeke xweş û geş bi hev re derbas bikin. Em navê şehîdan li tîmê xwe dikin û çi pê we çi nav ji xwe re hazir kiriye we çi nav pêşniyar dikin? Me navê Şehîd Elî. Şehîd Elî. Ew jî lay apê min e di şerê Serê Kanê de şehîd ketibû. Em jî wê bi rêzdarî bi bîr tînin. Tîma Şehîd Elî ku ji Ferhan û Cûdî pêk tê, li hemberî du xwendekarên zîrek û ciwan ku bi me re amade ne, em wa jî bi we bidin naskirin. Û em bi xêr hatin bernamca yan jî bernameya Şanûzan. Ka em we nas bikin? Navê Maya xwendekara amade me ji Rojavayê Kurdistanê me. Ser çava Maya. Maya te xwe baş hazir kirî bi bernamcê me? Belê me xwe hazir kirî baş. Tu xwendekar î, tu beşê ê ilmî jî dixwînî helbet. Em ez ilmî dixwînim. Em di qismê ê erebî de ne. Baş. Hevalê te? Em xêr hatine. Tu jî xêr hatî. Dem baş be. Ez Rewan Ebdurehman im ji Rojavayê Kurdistanê me. Ser çava Rewan. Ez gelkî bi kêf û xweşî me vê tevlmaniya me a bernameyê jî. Baş. Em jî gelkî kêfxweş in. Rewan û Maya ku hûn du xwendekar in, tu jî xwendekar ez bi guman im, ku hûn jî wênê li hemberî di him endezyareke him jî mamoste ye, hûn li hember wa bisekinin. Nizanim gelo asta we li hember hev bi ne li hember hev bi, wê niha di bernameyê de xuya bike. Ji xwe em dixwazin hûn jî navê tîmek navê tîma xwe navê şehîdekî lê bikin. Şehîd Êrîş. Şehîd Êrîş. Ew jî kesekî ku Kurê xalê min e. Kurê xalê te ye. Di şerê 2015 de. 2015 de em jî Şehîd Êrîş û Şehîd Elî bi rêzdarî bi bîr tînin. Hûn her çar bi xêr hatine bernameya Şan û Zan. Berî ku em dest bi bernameya xwe bikin, ez ê hinekî forma bernamec bi we bidim naskirin û zagonên bernameyê hene. Divê hûn wa zagona pê bînin, qewanîn yanî. Li vir sê merheleyê bernameyê hene, sê qonax hene. Qonaxa yekemîn heşt pirs me hazir kirine. Her pirsek 200 puan li ser e. Wê pirs bê ser ekranê, çar vebjêrkê yê hene, çar xeyaratê yê hene. Heta ku ez xeyara çaran nexwînim, hûn li zingil naxin. Ji xwe yê herî bi lez ku li zingil xe, wê pirs jê re be, piştî ku zingil lê xist, 30 sanî pê re ye, wê bihizire ku bersiva rast hilbijêre. Ev qonaxa yekemîn. Qonaxa duyemîn bi çi rengî ye? Li vir her tîmek me hezûrak ji we re hazir kiriye. Mamikek her ew mamkaya jî awe cudayê awa cudayê 300 puan li ser e. Û mê stranekê ji bo we her du tîma pêxin, ew kaxeta li ber we wê nênavê hunermend li ser deynin. Qonaxa sisê û a dawî jî heşt pirs in wek qonaxa yekemîn bi heman şêwazî wê derbas bin. Lê gerek destê we li ser masê bin. Cûdî divê destê te bi vî rengî be. Heta ku ez hevjêrka çara jî bixwînim divê dest te bi vî rengî be. Hêdî hêdî divê tu hilnede bi alî zingil de neyî. Ê te jî rewan dest te li ser masê be. Ku ti pirsê we tune bin em ê dest bi programê xwe bikin. Hûn hazir in jê re? Tîma Şehîd Elî û tîma Şehîd. Êrîş li hemberî hev in. Pirsa me ya yekemîn bela bê. Xwe baş guhê xwe bidênê çi dibêje? Dibêje kîjan peyman avakirina dewleteke kurdî red kir? Kîjan peyman bû? Peymana Sêver bû yan jî peymana Barîsê bû yan jî peymana Lozanê bû yan jî peymana Saysîk bû? Baş. Tîma Şehîd Elî dema we dest pê kir 30 sanî bi we re ye. Kîjan peyman red kir ku dewleteke Kurdistanî bê avakirin? Divê hûn bilez bin heta ku hûn zingil heciz bikin. Kîjan vebjêr? Peymana Sykes-Picot. Hûn jê piştrast in. Dema we hey 5, 4, Peymana Sêver. Dema we nema. Paris. Peymana Barîsê. Vebjêrka B Peymana Barîsê tîma Şehîd Elî dibêje di wê peymanê de nehatî ne qebûl nekirine ku dewleteke Kurdî bê avakirin. Gelo bersiva wan jî bersivek rast yan şaş e lê bersiva wan bersivek şaş e. Di peymana Sêverê de di peymana Sêverê de bendekî wê ku dewleteke Kurdî bê avakirin di di peymana Sêverê de. Lê ya ku red kiriye ku dewleteke Kurdî bê avakirin kîjan peyman bû? Peymana Lozanê bû. Peymana Lozanê di sala 1923 de hate imzekirin. Di wê jî piştî bidawîkirina şerê cîhanê yê yekemîn bû ku îtîraf bi dewleta Tirkiyê hate kirin û bendên peymana Sêverê jî têk birin ku yek jê ji bendê wên jî avakirina dewleteke Kurdî bû. Bersiva we jî bersiveke şaş bû lê bersiva rast jî peymana Lozanê bû. Pirsa ewil bi vî rengî çû heta ku ez vebijêrka çara nexwînim hûn zingil naxin. Rewan Cûdî we nas kir bê çawa birêve diçe. Pirsa di dua a dirêzê de çi dibêje? Bala xwe bidê. Divê û mire bin. Dibêje navê goristana şehîdan ya li bajarê Kobanê çi ye? Şehîd Xebat e, Şehîd Dijwar e, Şehîd Îsmaîl e yan jî Şehîd Dicle ye. Tîma Şehîd Êrîş dema we dest pê kir. Goristana li bajarê Kobanê navê navê kîjan şehîdî lê ye? Şehîd Xebat e, Şehîd Dijwar e, Îsmaîl e yan jî Dicle ye. Li bajarê Kobanê navê goristana wa çi ye? Kurdistan? Goristan. Goristan. Mezarê way şehîda. Mezelê way şehîda. He, goristana şehîda navê wê çi ye? Şêwra xwe bikin dema we nema 5 4 3 2 1 kîjan vebjêr? A Şehîd Xebat. Vebjêrka A Şehîd Xebat goristana şehîdan ya bajarê Kobanê ye. Gelo bersiv rast yan şaş e? Lê bersiva we bersivek şaş. Kobanê Xebat li kîjan bajarî ye? Li bajarê Dêrikê ye. Goristana Şehîd Xebat bajarê Dêrikê ye û ya Hesekê jî ji xwe Şehîd Dijwar e û ya Amûdê jî Şehîd Îsmaîl e. Wê demê bersiva rast Şehîd Dicle ye. Goristana şehîdan Amê Qamişlo jî Şehîd Delîl Saroxan e lê a Kobanê Şehîd Dicle ye. Niha li vir herkê bersivek şaş we da. Lê we nas kir bê forma bi çi rengî diçe? Baş. Ji niha û pê de îca wê neh munafesê li ser bikin. Ka pirsa me ya sisya de bê di çi warî de ye? Pirsa me ya sisya dibêje gora tekoşer û rewşenbîrê Kurd Nûrî Dêrsimî li kû derê ye? Nûrî Dêrsimî. A. Amed B. Efrîn C. Hewlêr D. Dêrsim. Tîma Şehîd Êrîş dema we dest pê kir 30 sanî bi we re ye. Tekoşer û rewşenbîr munadil bû him jî rewşenbîr bû. Gora wî li kijan bajarî ye? Gor çi ye? Gor tirba wî. Li Amedê ye, li Efrînê ye, li Hewlêrê ye yan jî li Dêrsimê ye. Şêwira xwe bikin bi hev. Dema we nema? Kijan vebjêrk rewan? Mamoste em dibên dî. De Dêrsim. Gelo rewşenbîr û tekoşer Nûrî Dêrsimî gora wî li Dêrsimê ye yan na? Li Hewlêrê ye. Yenî bersiva we bersivek şaş tu dibêje. Kam ê min erin? Ji xwe bersiva we bersivek şaş. Nûrî Dêrsimî bi xwe kesekî şoreşger e, rewşenbîr e. Di sala 1893 de hatiye dinyê û û di 1973 de jî wefat bûye. Lê ew li kuî de hatiye veşartin? Ew li Efrîna dagirkirî li mezarê Henan hatiye veşartin. Wî jî gelekî xebatê siyasî dikir. Dawî hate jiyana xwe ji dest da. Ew jî gora wî li Efrînê niha weke mezarekî ye. Piştî dagirkirina Efrînê jî belkî kesên ku Efrîn dagirkirine mezara xera kirine dema dawî de jî dîsa careke din ava kirine. Nûrî Dêrsimî li bajarê Efrînê hatiye veşartin. Baş. Sê pirsê me heta niha we bersiva rast nedayî. Tişt nabe. Hîn destpêka bernameyê ye. Ji ber ku paşgotinayê Dêrsimî bû, ji fikrayê di ku li Dêrsimê hatiye veşartin. Belkî tu bûye hat xişandin rewa ne? Ne. Baş. Ka xwe hazir bik ji pirsa dirêzê de. Pirsa dirêzê de çi dibêje? Pirsa me dibêje vê gotina pêşiyan bi peyva rast temam bikin. Gotinek pêşiyayê peyvek wê kêm e. Hûn ê temam bikin. Dibêje çi tê serê mirovan, çi tê serê mirovan ji karê mirovan e, B ji derewê mirovan e, C ji zimanê mirovan e, D ji rêbazê mirovan e. Dema we dest pê kir tîma Şehîd Elî. Çi tê serê mirovan ji berdewamiyayê çi ye? Ji karê mirovan e, ji derewê mirovan e, ji zimanê mirovan e yan jî ji rêbazê mirovan e. Ziman. Vebjêrka C ziman. Hûn tekîd dikin? Tekîd. Vebjêrka C çi tê serê mirovan e ji zimanê mirovan e. Zimanê mirov belê tîni serê mirov ya na? Gelo bersiv rast yan şaş e lê bersiva we jî bersiveke rast. Gotinek pêşiya heye, gotina pêşiya hûn zanin çi ye ne? Yanî berê di dîrokê de hatiye gotin ev jî gotina pêşiya ye. Dibê çi tê serê mirovan ji zimanê mirovan e. Suala yan jî bersiva we bersiveke rast. Pirsa dirêjê de hûn jêr hazir in rewan û maya. Amade ne. Baş. Hûn amade bin em jî amade ne. Pirsa me çi dibêje? Dibêje darvekirina Pêşewa Qazî Mihemed di kîjan salê de bû? Qazî Mihemed di kîjan salê de hate darvekirin? A 1947 B 1949 1948 1945 Dema we dest pê kir tîma Şehîd Elî bibûre Şehîd Êrîş Qazî Mihemed kîjan salê hat dervekirin? Qazî Mihemed di kîjan salê de hate dervekirin? 49, 47, 48 yan jî 45. Kîjan vebjêrk maya? Vebjêrka de sala 1945 de Qazî Mihemed hatiye darvekirin. Pêşengê Kurd ku Cumhuriya Mahabad îlan kir û dawiyê de hate darvekirin, lê ew bi xwe ne di sala 1945 de hatiye dervekirin. Lewma jî bersiva we bersiveke şaş. Qazî Mihemed kîjan salê de hate 47 hat darvekirin. Em ê min nerin bê ka bersiva rast kîjan e? 45 hatiye avakirin wê demê di kîjan salê de hate darvekirin? Di 47 de Qazî Mihemed Hate darvekirin damezrînerê Cemhûriya Mahabat ku ew jî weke yekemîn Cemhûriyeta Kurdî hate ragihandin û paşî jî hate darvekirin. Tişt nabe bersiva we bersiveke şaş e lê gerek we nas bikin nû di sala 1947 de hatiye. Şaş bû neqeba 1945 1947. Tişt nabe ku merov şaş nebe merov bersiva rast jî nade. Belê rast. Niha ji xwe în destpêka bernameyê ye. Ka pirsa dirêjê de bê derbarê çi de ye? Pirsa me ya dirêjê de çi dibêje? Bala xwe bidênê. Tîma Şehîd Êrî û Şehîd Elî. Dibêje şikefta Şanêdar, şikefta Şanîdar li kîjan beşê Kurdistanê ye? Kehf yanî şikeft kehf e. Baş e. A Bakur, B Rojava, C Rojhilat, D Başûr. Dema we dest pê kir Cûdî. Şikefta Şanedar li kîjan beşê Kurdistanê ye? Şikefta Şanedarê li kîjan cihekî? Dîrokî ye, kevnare ye, şikefta Şanedar li kîjan beşê Kurdistanê ye? Dema we nema? Başûr. Başûr. Be başûr. Hûn tekîd dikin be başûrê, hûn jê piştrast in. Gelo şikefta Şanedarê li başûrê Kurdistanê ye? Bersiva we jî bersiveke rast. Bersiva we bersiveke rast e, şikefta Şanedarê li başûrê Kurdistanê ye. Tamam. Hûn her du tîm hazir in? Pirsa me ya hefta. Gelo çi dibêje? Pirsa me ya hefta derbarê çi de ye? Dibêje dîroknasê ereb ê navdar yê ku muqedîme nivîsandiye. Te dî muqedîme erd telebeyî ne? Muqedîme ê ku muqedîme nivîsandiye kîjan dîroknasê ereb bû? A. Ibn Sîna bû B. Ibn Xeldûn bû C. El Farabî bû yan jî D. El Razî bû. Dema we te dest pê kir kîjan dîroknasê ereb dîroknasê ereb dîroknasê ereb muerrix tarîxî got muqedîme nivîsandiye. Te dît xwendinê de wextê gava el muqedîme heye. El muqedîme nivîsandiye. Wî nivîsandiye. İbn Sîna ye, İbn Xeldûn e, El Farabî ye yan jî El Razî ye. Kî ye? Kîjan kîjan vebjêrk? De. De El Razî. De. Vebjêrka De El Razî gelo El Razî wî muqeddîme nivîsandiye ya na? El Farabî ye. Ez ne bawerim Farabî be. Bersiva we ji xwe bersivek şaş e. El Muqeddîme ne wî nivîsandiye. Hûn dixwazin nas bikin bê kî nivîsandiye? İbn Xeldûn? Ne İbn Xeldûn e? İbn Xeldûn e. İbn Xeldûn derket maya. İbn Xeldûn wî muqeddîme nivîsandiye. Bersiva we jî bersivek şaş e. Lê ji niha pê de gerek nas bikin û ê muqeddîme dîroknasê Ereb ê navdar wî El Muqeddîme nivîsandiye. Pirsa me ya dawî pirsa me Maya û Rewan hûn ji pirsa dawî li hazir in? Qonaxa ewil de bera pirsa me bê. Pirsa me çi dibêje? Dibê kê ev gotin gotiye? Mirovê ku ê herî rezîl ku min di jiyana xwe dîtiye yê ku alîkariya min kiriye ku ez welatê wî dagir bikim. Kê ev gotin gotiye? Mirovê herî rezîl ku min di jiyana xwe dîtiye ê ku alîkariya min kiriye ku ez welatê wî dagir bikim. Ka bê kê ev gotin gotiye? A. Hitler gotiye B. Xessan Kenefanî gotiye C. Nabilyon Bonabirt kirtiye D. Îmam Elî. Dema we dest pê kir? Kê ev gotin gotiye? Divê mirovê herî rezîl ku min di jiyana xwe de ew dîtiye ê ku alîkariya min kiriye ez welatê wî dagir bikim. Kê ev gotin gotiye? Tevjêrka dawî bidin me. Hûn tekîd dikin zê tekîd bikim. C. Nabilyon Bonabert. Nabilyon Bonabert xwe ew jî qaidekî eskerî bû. Gelek cih jî dagir kirine, gelek fituhat kirine. Lê wîna ev gotin gelo gotî ya negotiye? Negotiye. Ne Nabilyon ev gotin gotiye. Wê demê ma kê ma Bersiva rast jî Hitler e. Hitler bersiva rast e. Gotina yî dibê çi? Dibê mirovê herî rezîl ku min di jiyana xwe de dîtiye, ê ku min muqabela wa kiriye, ê ku alîkariya min kiriye ku ji welatê wî dagir bikim. Li vir jî qonaxa me ya yekê bi dawî bû. Niha jî gelo her ferîqekî yan jî her tîmekî çend puan bi dest xistine. Tîma Şehîd Êrîş hîna we puan bi dest nexistine ez bawer im. Wan gelo çend çend puan bi dest xistine. Navberek biçûk mê bistînin mê puanên we bînin ser ekranê. Navberek biçûk. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Her du tîm hûn ji puanan hazir in? Hûn amade ne? Puanên we çi qîsin? Sifir in. Tîma Şehîd Êrîş hîna we yek bersiva seh jî nedaye. Hîna sifir puanê we ne. Şehîd Elî jî ne gelkî dûrî we ne yanî. Tenê du bersivê seh dane. Ew jî 400 puan e. Lewma jî niha em ê dest bi qonaxa duyemîn bikin. Qonaxa duyemîn jî me ji bo we mamik hazir kirine. Mamika ewil bera ji bo we be ya ji bo wa be? Kêfa te ye. Kêfa te ye. Xeyo mamikek hesan heye me gotibû mê bidin wa em nadin wa mê bidin wa. Mamika me çi dibêje? Min ez ê dîja re bixwînim. Hûn baş li ber ketin û cawnê dûra bersivê bidin 30 sanî bo re ye. Ez dest pê bikim. Min e dibêje di malê de mêvan e. Di malê de mêvan e. Xwarin tenê du dane. Xwarin tenê du dane. Ew jî li gel mela ne. Di malê de mêvan e. Di malê de mêvan e. Xwarin tenê du dane. Ew jî li gel mela ne. Li gel melan çilo yani? Li gel mela ne. Li li gel mela ne yanî wilo hatiye gotin ev mamikaya. Kardîs amade. Cara dawî jî dubare bikim. Dibê di malê de mêvan e, xwarin tenê du dane. Ti dane, du cara miro dixwe, du dane. Ew jî li gel mela ne. Dema we dest pê kir sîsanî. Mamoste me em ê bêjin wala me ser bidin. Na û nebêjin. Heşt, şeş, pênc, çar, rewan, dema we qediya. Bijawbîn. Eid. Eid e. Gelo Fitr û Eid Adha. Gelo Eid bersiva rast yan şaş e? De Eid hene. Ne bawerim. Lê nêzîk kiribûn. Ne bawerim Eid. Nêzîk kiribûn. Kam ê dawiya bernameyê dijwar bêjin ya jî dawiya piştî awe mê bersiva seh bidênî. Awe bê dibê çi? Baş guhê xwe bidin me yek mamoste û yek endezyar e. Dibêje eger berdi bela ye û eger bigire zêrê hemû dinya ye. De kerem bikin ca. Eger berdi bela ye û eger Bigire zêrê hemû dinya ye. Dema we dest pê kir. Eger berdi bela ye û eger bigire zêrê hemû dinya ye. Çi tişte ev ye? Şêwra xwe bikin eger berdi bela ye û eger bigire zêrê hemû dinyayê. Bersiv hey tune ye? Zewac. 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 Zewaca jin û mêr. Bigir û berd. Dibêje zewacê. Bigir û berd. Dê bersiva wa jî bersivek şaş. Şaş. Bigire belayê û tu berdijî. Em ê vegerin ser awe. Awe dibêje çi rewan? Dibêje di malê de di mal de mêvan e, xwarin tenê du dane, ew jî li gel melan e. Hûn zanin bersiv çi ye? Awana ne ziman e? Ez bawerim meha rojiyê ye. Ha. Du cara Bersiva rast cem melayê. Meha Remezanê ye. Meha Remezanê. Wek mêvanekî tê ba mero mehekê di malê de mêvan e, xwarin tenê du dane. Yanî tenê di rojê çend caran xwarinê dixwin? Sihûr û fitorê. Ew jî kengî em xwarinê dixwin? Heta ku heta ku mele bazin dikin. Bersiva rast meha Remezanê. Eyd serê me de me got Eyda biçûk heye û Eyda mezin jî heye ew jî her salê de. Em vegerin ser mişkila vaca. Wallah mişkilê. Mamoste divê gi tu bigire tu ber di belaye û gi tu bigire gi tu bigire Zêrê hemû dinyayê bersiva ra jî ziman e. Awa ziman bû. Bersiva we her dua jî şaş bû. Lê we baş nas kir îro pêv jî niha bê çi ye. Niha jî me stranek hazir kiriye. Stranê jî me pêxin û nê navê hunermend li ser wê kaxezê binivîsînin. Hûn hazir in? Ji xwe yek carê me pêxin. Stranê pêxin. Kerem kin. Êdî xwe bixemlîne, gilê çava lê tîne, bejn û balê bihejîne, gula zer Kurdistan e. Gula zer Kurdistan e. Hemû kul û rîhan e, li ser te şêr û şan e, ez hebûna te heme, sor gulam Kurdistan e. Sor gulam Kurdistan e. Tu kulîlka nîsanî, rengê xwe da Navekî binivîsînin. Nav tune. Nav tune. Tîma şehîd. Êrîş dibêje me nas nekir lê we çend cara ev stran guhdar kiriye? We guhdar nekiriye tu carî ev stran? Ewil car. Ewil car Gula Zer Kurdistan e. Stranek gelekî kevn e. Bersiva wa tune ye. Lê tîma Şehîd Elî dibêje kesê ku vê stranê dibêje navê wî Seyîd Xan e. Hunermend Seyîd Xan. Hunermend Seyîd Xan. Gelo bersiv rast yan şaş e? Seyîd Xan ev stranaya straye straneke kevn e. Tu piwanê wan dijmêre. Hîna gelek li pêşiya me maye. Baş e em ê niha jî navberek biçûk bistînin careke din piwanan bi bîra we bînin. Ji bo ku ew jî karibin li ser xwe bisekinin û bigên we. Kerem kin navbereke biçûk. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Piwanên me hazir in. Ji xwe tîma Şehîd Elî 700 puan in. Ji ber ku 300 puan li ser stranê girtin û Şehîd Êrîş hîna jî wek destpêka bernameyê ne 0 puan in. Niha maya Kerem bik ser zingil. Kerem bik ser zingil. Ferhan Kerem bik ser zingil. Tu mafê maya nexwe. Bê nafre. Maya divê tu jî leza xwe bike. Tamam. Niha jî dora bû pirsê zanistî. Gerek ji niha pê de jî li pêşa waxin. Ber ku xwendekarê niha pirsên zanistî ne. Hûn her du tîmjêr hazir in. Ferhan wê dest ser masê be. Heta ku ez vebjêrkê nebêjim hûn zingil naxin. Maya te nas kirî çaway format. Pirsa ewil dibê çi? Dibêje Şehbaniya navdar ya Misrê kî ye? Yanî Melîka navdar ya Misrê kî ye? Nefertîtî ye, Kleopatra ye, Elîzapêt e yan jî Îzês e? Maya dema te dest pê kir. Kîjan Melîka navdar ya Misrê kî ye? Melîka navdar ya Misrê kî bû? Nefertîtî ye, Kleopatra ye, yan jî Elîzapêt e, yan jî Îzês e? B. Kleopatra. Vebjêrka B. Kleopatra dibêje ew şehbaniya navdar ya Fer'ûniya bû yan jî ya Misra bû. B. Vebjêrka B. Ji xwe bersiva wan jî bersivek rast. Kleopatra ew jî melîkak navdar bû ya Fer'ûniya bû lewma jî bersiva wa bersivek rast. Baş bû maya? Niha jî pirsa dirêzê de di çi warî de ye? Pirsa me ya dirêzê de dibêje çi Ferhan? Dibêje kîjan welat mezintirîn hilbirînerê Oranyomê ye di cîhanê de. Oranyom kîjan welat herî zêde intac dike? Ustralya ye, Rûsya ye, Îran e, Kazaxistan e. Dema te dest pê kir. Tîma Şehîd Elî Oranyom, Oranyom kîjan welat tê mezinê ku herî bê te hildibirîne, intac dike? Kîjan welat e? Vebjêrka dawî bidin min. Stralya ye, Rûsya ye, Îran e yan jî Kazaxistan e. Oranyom kîjan welat helî bê te? Bêtir ew derdixe intaj dike. Dema we nema, dem nema. Vebjêrka Rûsya. Be Rûsya. Ew xwe dema dawiyê de gelekî qala Îranê û şerê Îranê tê kirin ber ku uranyum li bawa heye lê dîsa jî ne ew welatê herî mezin û ku derdixe. Lewma jî bersiva we bersivek şaş. Lê welatê herî zêde ku uranyum derdixe ew jî bersiva rast Kazaxistan e. Uranyum mada gelekî buha ye ji xwe newewî jî ji uranyumê çêdikin. Lewma jî Kazaxistan bersiva rast e. We zanîbû bersiva rast çi ye rewan? Kazaxistan bûne. Lê maya ne leheqî. Maya divê divê te ecele zingil xwe got zora Ferhan bibe. Pirsa me ya 11 di derbarê lawirekî de ye. Ew lawiraya çi ye? Dibêje kîjan cûreyê teyran weke teyrê bi paye tê naskirin. Yanî el mexrûr teyrekî bi paye ye. A. Tawus B. Qijik C. Betrîq D. Bexbexa Maya Dema te dest pê kir kîjan teyr. Bi payebûnê tê naskirin. Mexrûr e. Etta'r el mexrûr. Kîjan ta? Qijik çi ye? Qijik xurab e. Tawis e, qijik e, betrîq e yan jî bexbexa e. Etta'r el mexrûr ê bi paye Mamoste be. Be qijik. Deviyerka we be qijik. Deviyerka dawî be qijik. Tesbît tesbît qijik. Ê mayê qijik li ser çi bedewbûna xwe wê jer çi payebûna xwe bike. Ser xweşikbûna xwe, li ser zanebûna xwe, xwe zane ye insanekî zekî ye. Lê Kengî însan xwe paye dibîne, xwe tê gava kûl û însanekî bi heybet be, xweşik be. Heywan ê lawirê herî xweşik nava de kîjan e? Tawus e. Lewma jî bersiva te bersivik şaş. We piçkî tu serê xwe vegeranda lewma jî bersiva rast tawus e. We zanîbû bersiva rast çi ye? Tawus însanekî xweşik e, taya xwe vedike, heriyek renga renga ye, wilo wek mexrûr bi heybet wilo payebûn xuya dike. Lewma jî lê hatiye kirin El-Ta'r el-Mexrûr. Baş e. Ferhan, hûn hazir in? Gelo pirsa di rêzê de di warê çi de ye? Pirsa me çi dibêje? Bala xwe bidêne. Kîjan bajar li ba cuhiyan weke bajarê pîroz tê hesibandin? Cuhû hûn zanin çi ne? Cuhû cuhû. Li ba cuhûyan, ba Yahudiya yanî. Baş e, kîjan bajarê herî pîroz tê hesibandin? Orşlêm, Roma, Tel Aviv yan jî New York. Maya dema de dest pê kir. Kîjan bajar li ba cuhûyan weke bajarê pîroz tê hesibandin? Bajarê cem Yahudiya mubarek e. E, ê ba mubarek. Orşelîm, Roma, Tel Evîv yan jî New York. Erebiya Orşelîm yanî El Quds ha. Orşelîm navê Quds jî Orşelîm jî. Mamoste A. Vebjêrka A Orşelîm. Hûn tekîd dikin? Tekîd. Li ba Cuhiyan bajarê herî pîrêz pîroz Quds e gelo yan jî Orşelîm e. Wan jê piştrast in rewan yan jî wen hê? Lan di cihê Quds de yî. Di Qudsê de ye ji xwe niha. Ji xwe de bajarê Filistînê jî pir Yehûdî di wa de hene. Ya gelek Yehûdî de hene. Em hêvînê bersiva te rast be ji ber ku bersiva te bersivek Rast e. Rast e Quds yan jî Orşelîm bajarê herî pîroz li ba wan tê yan jî bajarekî pîroz e li ba Cuhiyan e. Bersiva wan jî bersivek rast e. Pirsa me ya di rêzê de. Pirsa me ya di rêzê de bala xwe bidênê. Bandora ez ê bi erebî bêjim, ez ê kurdiyayê bêjim dora erebî bêjim. Globalizasyonê yan jî el-ewleme, hûn zanin ne el-ewleme çi ye? Bandora el-ewleme li ser çandê yan li ser seqafetê çi ye? Tesîr el-ewleme ele seqafe. Ewleme ilim? El-ewleme. El-ewleme. Bandora wê bandora wê çi ye? Vebjêrka A pêşî li danûstendinên çandî digire. Bandora wê li ser çandê yanî pêşî li danûstendinên çandî digire. Vebjêrka D danûstendinên çandî xurt dike. C çandê hildiwişîne. D yan jî bandorê nake. Ferhan Bandora ewlemê li ser çandê çi ye li ser seqafetê? Dibêje pêşî li ser danûstendinên çandî digire. Yan jî danûstendinan xurtir dike, yan jî çandê hildiwişîne, yan jî ti bandorê nake. 5 saniye oman. Hilweşîne? Hûn jê piştrast in? Em jê piştrast. Kîjan? Kîjan vebjêrk? Bey bey. Vebjêrka B danûstendinên çandî xurt dikin. Tekîd dikin. Dibêje ewleme bandora li ser çandê ku danûstendinan xurt dike di çandê de. Lê bersiva wa jî bersivek rast e. Ewleme. Çandê naxetimîne, seqafeta bereks vir ku eleqatan fire dike, danûstendinên dewleta de danûstendin xurtir dibin. Lewma jî seqafat, danûstendin, merîfe bêtir dibe. Lewma jî bersiva te bersiveke rast e. Tenê sê pirsê me man. Di vê qonaxê de zê pirsê me man. Qonaxa me ya dawî ye. Pirsa me ya di rêzê de çi dibêje? Ya di rêzê de çi dibêje Cûdî û Ferhan? Dibêje çi cudahî di navbera rastî û xeyalê de heye. Te dît rastî heye û xeyal heye. Çi cudahî, çi firq di orta wa de heye. Dibêje cudahî tune ye yan jî dibêje B xeyal ne rast e, C rastî tune ye, D her du jî xeyal in. Ma ya dema te dest pê kir? Çi cudahî di navbera rastî û xeyalê de heye? Gelo cudahî tune ye yan jî xeyal tiştekî ne rast e yan jî rastî tune ye yan jî her du jî xeyal in. Kîjan vebjêrka rast e? Cudahî di navbera rastî û xeyal de çi ye? 5 saniye weman. Kîjan vebjêrk? Maya? Vebjêrka B dibêje xeyal tiştekî ne rast e. Tesbît dikin. Ji xwe xeyal heye yanî waqe heye û xeyal heye. Ê helbet wê cudahî di navbera wan de hebe lewma jî bersiva A dibêje cudahî tune ye ew ne rast e. Yanî cudahî di navbera wan de heye. Li vir jî dibêje rastî tune ye ma heqîqe Tiştekî melmûs e, yanî heqîqet rast e. Dibê her du jî xeyal in, ew jî xelet e. Ber ku xeyal û rastî neşeve. Lewma jî bersiva we bersivek rast e. Xeyal tiştekî ne rast e. Xeyal tiştekî ne rast e. Bersiva we bersiveke rast bû. Lê xeyal tiştekî ne rast e. Di pirsê me man Ferhan Tijer hazir e. Pirsa me ya di rêzê de çi dibêjî maya bala xwe bid min bera bala te ser zingilê te be. Gelo nirxê civakî û kesanî sabit in an jî têne guhertin? Qiyem, qiyemê insana sabit in yan tên guhertin? Qiyem, qiyem ba insana gelo sabit in yan tên guhertin? Gelo nirxê civakî û kesanî sabit in an jî tên guhertin? Vebjeyeka A dibê her tim sabit in, dibê ew qiyemana her tim sabit in. Vebjeyeka B jî dibê li gorî civakê mero xwe diguherîne yan jî tê guhertin. C tune ne yan jî tesadufî ne yanî eşwaî ne. Dema we dest pê kir, nirxê civakî û kesanî sabit in an jî tên guhertin. Nirx qiyemê insan, adat û teqalîdê insan gelo her tim sabit in yan jî li gorî civakê tên guhertin yan jî tune ne ti qiyem û nirx tune ne yan jî tesadufî ne, eşwaî ne. Dema we 5 sanî mane. Vebjêrka Mamoste B. Vebjêrka B dibêje li gorî civakê mero adatê xwe diguherîne yan jî xwe li gorî wan eyar dike. Bir ku ana teb'ê te tiştek be ez bên bi te re nefsa te bi kar bînim. Gelo bersiv rast e wilo yê tu dibêje. Yanî li gorî civakê li gorî civakê mero nirxê xwe yê civakî û kesanî ê şexsî digerîne bersiva wa jî bersivek Rast e. Bersiv rast e, mero qiyemê xwe li gorî civakê eyar dike, li gorî civakê diguherîne. Bersivek dawî ma. Hûn jêr hazir in? Pirsa me çi warî de ye gelo? Ma daga pirsa dawî ma. Pirsa dawî ma. Ji xwe di vê qonaxê de heta niha we birsê bersivê rast belkî yek daye we nedaye jî ne? Zingil nakeve. Zingil dikeve maya ji te bi te xurtir bi. Baş e. Ji xwe destpêka bernameyê de bersivê her duwa rast bana niha wê pêşiya we bana. Nizanim ka niha pêşbazî çawa diçe. Maya te hazir e? Ferhan? Amade ne. Pirsa me ya dawî çi dibêje? Bi min re bin. Pirsa dawî dibêje rêza rast a hevkêşiyê çi ye? Yanî tertîba a emeliyê a riyad ya di a emelî kîjan ji kîjanê ewletir e? Rêza rast a hevkêşiyê çi ye? Ya vê muadelê yan jî a vê emeliyê a rast çi ye? A komkirin û dûra li hevdan e yan jî li hevdan û dûra lê zêdekirin e yan jî tenê dabeşkirin e yan jî tenê derxistin e. Dema we dest pê kir Ferhan. Komkirin dûr e yanî ceme û darb. Way vebijêrek li pêşiya te ne rêza rast a hevkêşiyê çi ye? Komkirin û dûra li hevdan e yan jî li hevdan û dûra lê zêdekirin e yan jî tenê dabeşkirin e qismet e yan jî tenê derxistin e terh e. Vebijêrka dema we nema? Hûn jê piştrast in? Piştrast in. Tekîd bikim? Tekîd bikim. Vebijêrka B dibêje niha di riyadiyat de wextê gava muadelakê çêdike ewlewî ji çi re ye? Ewana dibêje tê ewil şî darb bike dûra tê li mecmû li hev zêde bike. Rast e. We bersiva rast zanîbû? Bersiva we rast e? Rast. Bersiva wa jî bersivek rast. Di riyadiyatê ji xwe win xwendekar in û vî tiştî zanin wextê gava ku muadelak zaid û derb tê hebe destpêkê tê derb bike û dûra tê mecmûeyê hev tê zaidî hev bike. Vî rengî em gihîştin dawiya bernameya xwe. Gelo her tîmekê çend piwan bi dest xistine? Navbereke biçûk mê bistînin û mê piwanên xwe bînin ser ekranê. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Hûn her du tîm hazir in? Amade ne. We gelek puan bi dest xistin gelo di vê merheleyê de? Baş bû lê destpêkê we baş ne bi dest nexistin. Lewma jî puanên me bi vî rengî ne. Puanên me dibêje tîma Şehîd Êrîş 800 puan bi dest xistiye. We gelek nêzîkatî li wa kir. Tenê ma firqa a stranê û nêbigiyana wan. Lewma jî Şehîd Elî, tîma Şehîd Elî Ferhan û Cûdî 1100 puan bi dest xistiye. Lewma jî tîma ku bi ser ketiye tîma Şehîd Elî ye. Em karin ji war bê pîroz be? Pîroz be Rebî. Pîroz be. Kerem kin vê de. Cûdî ev pankêrta bernameyê ye. Cihê terzînxaniyê tê de diyar e. Hûn dikarin serdana wî bikin. Her kes ji we cil û bergekî kurdî li gorî bejna xwe tefsîl bike. Em we spas dikim. Kerem bikin cihê xwe em ê xatir bixwazin. Rewan em spas dikin tu bû mêvanê me. Him jî Maya. Bi rastî Maya di vê qonaxê de ji Ferhan bileztir bû û 800 puan di di qonaxa wê de bi dest xist. We destpêkê de jî ew qa puan bi dest xistana niha hûn ê bi ser biketana. Lê dîsa jî pîroz be ji bo hevalên we. Di dawiyê de tu çi dibêje ji bo bernameya çawa derbas bû? Walla ez zor spasiya bermenayê dikim û dîş dawî jî lîsk bû. Em ji xwe re em ji xwe re dûstîn û diwenisîn jî. Baş e. Û him jî te agahiyê xwe zêde kirin. Tiştê ku te nizanîbû te agahiyê xwe jî lê zêde kirin. Spas dikin rewan tu bû mêvanê me. Sax bi rehmet li bavê te. Tu çi dibêje Maya? Belê em gelkî kêfxweş bûn hatina me li vê derê. Û tiştê ku me nas nekir jî adî wek melumatê me yê neçêbûn. Baş, spas dikim. Spas. Cudî, pîroz be ji bo we. Sax be spas. Ez kêfxweş bûm tevlîbûna bernameyê we û ez spasiya hevalê xwe dikim û hez ewfer ji her du gêncar e. Ji bo Rewan û Maya? Ji bo Rewan û Maya û Xweş derbas bû. Xweş derbas bû. Pirs gelek xweş bûn. Hinek zehmetî hebûn lê Ew ê ku te nizanîbû jî niha agahî li ber te çêbû. Ferhan pîroz be ji bo te jî. Tu çi dibêjî dawiya bernameyê de? Xwendekarên me bi ser kevin em jî wek rêveberê dibistana bûn ê beş qey şans ê ji me re bû ne ji wan re bû. Mamosteyê dixwazin xwendekarî zora wî bibin. Yanî hetim xwendekar zora mamoste dibin. Ji xwe wextê ku xwendekar zora mamoste dibin ekîd ew mamosteyê serkeftî heya ku zora wî dibin. Ji bo cihê rêzê. Û ji xwe em spasiya te spasiya te jî dikin û ser vê keda te û Gelek spas. Em em bi hêvî nin ku rojê bên yanî karê we bêhtir berdewam be û bi serkeftinê ji te dixwazin. Gelek gelek spas ji bo we her çara Rewan û Maya tîma Şehîd Êrîş û Cûdî û Ferhan tîma Şehîd Elî kombûn mêvanên me. Bi rastî me demeke xweş bi we re derbas kir. Em jî kêfxweş bûn ku me we nas kir û me agahiyên xwe jî bi diriya we re û bersivê we rast jî me zêde kirine. Lewma jî li vir me xatirê xwe ji we û ji temaşevanan bixwazin. Bînerên Rojava TV, bînerên bernameya Şanûzan, ev bername bi sponseriya kompanya Arvion ji bo xizmetên giştî xebatên paqijkirinê li herêmên Rojavayê Kurdistanê dike. Çi kesek ku li me temaşe dike ku dixwaze bibe Pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan dikare têkiliyê di riya hejmara me 0934 621 73 bike, him jî hejmar li ser malpera me ya Facebookê. tê weşandin dikare tîkeliyê bike, navê xwe qeyd bike û ew jî bibe pêşbazê bernameya Şanûzan. Heta heftiyeke din bi pirsên nû, bi pêşbazên nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Saeta.